Piştî ku pore bi rêja 15 salê li ser belênderên Herêma Kurdistanê hatiye belavkirin, belênderên Duhokê xirvebûneke nerazîbûnê encam da û beyannamek pêşkêşî dezgehên ragihandinê kir. Yeketiya Belênderên Kurdistanê Tayê Duhok, beyannamekê de ragihand ku rêja durist ya pareyê bo belênderên Duhokê nehatiye rewanekirin û di niha de 20 milyar dînar kurthênan heye. Lewma ew daxwazê ji serokatiya hikûmeta herêmê dikin ku çareseriya vî babetî biket û parê mayî bi belênderên Duhokê bihête dan. Piştî prosesa belavkirina parê belêndera hatiye encamdan bo me diyar bû ku rêja parên belênderên Duhokê bi duristî nehatiye rewanekirin û parên belênderên Duhokê kurthênan înaye bi kujmê nêzîkê 20 milyar dînaran mayne. Ji ber vê çendê em pirêka heweyên berêz daxwazê ji cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn û cihên peywendîdar ku li dîv gaziya me bêt û çarekê bo vê arêşa belênderên Duhokê bibînteve û em hêvî dikeyn her bire parekê bête mezaxtin bo belênderên Duhokê ji dahatî de bête belavkirin ji dîv rêja parê belênderan ne li dîv rêja akinciyan. Her wisa Yeketiya Belênderên Kurdistanê Tayê Duhok dixwazît emanetên belênderan bo bêhne mezaxtin û êdî bes xedir li parêzgeha Duhokê bêhte kirin. Hejiye bêjîn di niha de nêzîkî 200 milyar dînarên belênderan li dev hikûmeta herêmê mayne. Rêja 23 sedêş not melyona bû parêzgeha Duhokê hatibû û her car jî ev e her car jî kêm diketin. Ji wan 24 12 milyarê dijî bi me firê kirin û her têra nekir digayê 21 milyara teqrîben ecza çêbû yê belênderên parêzgeha Duhokê yê mayn hîvî hîvî daxwaz ji serokê hikûmetê dikin wî bi re parey û bes xedir li parêzgeha Duhokê bête kirin. Balênderên devera Şingalê jî dibêjin, ji bilî ku me mal û amîre û kerestên xweşegerê şerî ji dest dayn, niha her du hikûmetên Iraq û Herêma Kurdistanê qerdarên me ne. Lewma pêtiviye parê me bihête dan da ku em bişên dubare dest bi kar bîn û ew projên hatine rawestandin bihêne timamkirin û deverên zerarmend jî bihêne avedankirin. Em miqawlê Şingal, xastenê Şingal, xilkê Şingal gelek tehdeyî li me bû. Perê me li hikûmeta herêmê jî û li Bexdayê jî. Her du li her du ciha perê me çûye û em miqawil malê me çû, aliyatê me çû. Yanî meşrûeyê me hemû sekinîn. Me çi şixul nîye, me divê demê me bikin, da em karibin şixulekî avedaniyekê li Şingal bikin û li li devera Şingalê karibin bişixulin. Careke dî miqawilê Şingal. Balênderên Duhokê di nerazî ne ji şêwazê dabeşkirina pareyê. Ew dixwazin her bire pareyekê bihête mezaxtin û li ser balênderên parêzgehên Herêma Kurdistanê bihête dabeşkirin, li dîf rêja parê balênderan bît, ne ku li dîf rêja akinciya. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.